Navê min Nevin Barîn Sorxwîn e. Destpêkê gelê me hêja gelê me gelê me gelê me berxwedantî gul Kobanê hatê kirin. Gelê me qehreman. Ez serî da tevahî tevahî şehîdên gul komkujiyê li serê wana hatê kirine. Go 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 qetilama taybet hemberê zarokên me, dayikên me û kalên me. Ez wana ez wana tevahî ez bîr tînim. Wê ku dema wa êrişa li ser gelê me hate kirin meha meha Remezanê bû. Seharê saet çarî sibê gotin gotin Sirîn hatî rizgarkirine. Çete wê çaxê derbasî Kobanê bû. Destpêkê derbasî gundê Bexbetanê bû û derbasî bajêr bûn milê Firnê de. Piştre derbasî 48an bû. Piştre derbasî milê milê Miktelê bûn. Şeş ereba derbas bûbûn. Çetan wê çaxê cilên me ne eskerî xwe kiribûn û eynî xwe wekî me kiribûn yanî qilifê xwe wê çaxê değîş kiribûn. Milet nizanîbû ku ew wana ku çete ne derbas bûne. Wê çaxê milet gotibû heval in yanî mermî diavêtin gotin Sirrîn rizgar bûye û milet jî ber bi seharê hemûyan jî wisa qetîlamê re derbas kirin. Negotin ev dayik e, ev zarok e, ê ev kal e, ê ev bûk û zava ne. Miletê me hêja wisa hemûyan re jî wisa qetîlamê re derbas kirin. Ez xwe ez xwe 2015 komkujiya Kobanê xwe xwe dabûm. Ez xwe tevlî tevlî hemla gundê Bexbetanê bûbûm. Seharê saet 5 agahî ji me re hat. Em rabûn em ketin hereketê de em em hatin em hatin hewara gelê me. Me wê çaxê sozek dabû gelê xwe. Wê çaxê wê çaxê hevalên me wê çaxê hevalên me YPG û hevalên me YPJ soz dabûne gelê xwe tu carî em e em e qebûl nekine ku ku wê çaxê ku qetîlamekî li ser ser gelê me were kirin. Em vî dizanin yanî em vî rastî dizanin dema 2004 de êrişî li Kobanê kiribûn gelê me hemû derbasî milê milê bakur bûbû koçber bûbû. Ê dema ku Kobanê dema tê dema tê rizgarkirin gel hemû wê çaxê gel hemû dizîvirine Kobanê. Dema gel dema der dema dizîvirine Kobanê ê ev êrişê ku li ser Kobanê hate kirin bi komplo bû. Em vî tevahî dizanin yanî dixwastin tola xwe ji Kobanê rakin û Erdogan jî xwe digot yanî Kobanê ji wan re bûbû merselekî namûsê. Me nikanîbûn hêza ku hêza yanî hêza YPG û YPJ nikanîbûn a îrada me, coşê me, berxwedaniya me gelekî xort bû û me jî rabû me çete me bajêr da gunda da me derxistin û wê çaxê me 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 wê çaxê me gotibû yanî me got çi dibe bira bibe em ê nehêline em ê nehêline ku dijminê me ku rehetî derbasî derbasî alanê me bibe. Wê çaxê me Sirîn me rizgar nekiribû. Em vî dizanin yanî û Şêxler jî eynî tiştî yanî dijmin hebû. Yanî em vî dizanin yanî a îrada a a îrada miletê me ku fikir û felsefa miletê me ku xandiye ji Rêber Apo da pêşandan yanî çiqa jî çiqa jî komkujî hate kirin ama çavê miletê me neşikest. Daha bîtir kîn kîn û nefret hate çêkirin. Ji bo wê jî yanî em em komkujiya li Kobanê hatê kirin em em serî de em nelet dikin yanî şermezar dikin û em ê tu carî jî em ê qebûl nekin yanî êrişekî wisa. Carekî dinê jî carekê dinê jî dubare bibe. Ji bo we jî got dema got em hatine şer ez bêjim yanî bi îrada ez bêm ya îrada gelê xwe û îrada şehîdan û îrada a îrada Rêber Apo da me me hêz girt yanî ji bo wê em derbasî Kobanê bûn. Dema ku em hatin dema em hatin Kobanê dema ku wa êrişe hate kirin em milê em milê Bexbetanê bûn. Ez xwe ez xwe nav dabû. Dema ku çêbû komkujî min bi çav dît. Zarokê wisa biçûk yanî çi dibêjin yanî qundaxê dabû pêçekê dabû. Kal û pîrê me wisa piştê xwe dabûne diwêr. Ê ev zarokê biçûk wisa mermî sêri de xistibûn. Ê ev kal û pîrê me wisa ixtiyar wisa mermî dev xistibûn. Ê ez dema ketim min dema bi çav dît yanî rastî jî yanî yanî tu milekî de rast e yanî tu dema tu dibînî tu diha bêtir tu hêrs dibî tu kîn dibî hemberî dijminê xwe tu nefretê dikî. Dema ku min wan zarokê ku dema pêçekê de dît min got ez soz didim wî zarokî ez ez ê nehêlime dijmin rehetî were were nav axê me de ew bike jiyan bike. Dema ku me ew kir, dema ku me dest operasyonê kir, dema ku me gund hêdî hêdî dema me ew kir bi paqij kir hetanî saet pêncî esir jî me dest operasyonê kir me çete ji gund derxist. Me dema çete ji gund derxist me gund wisa paqij kir û em pêş da çûn. Wê çaxê wê çaxê Şehîd Barîn hebû ji Kobanê bû û Şehîd Rustem hebû. Ew heval me bi qordînê em wisa derbas bûn em çûn. Rast ew her du heval jî bîle şehîd ketine ez her du hevala jî bîr tînim. Ew wisa em em derbas bûn. Ez vî jî dibêjim enî ez bang dikim ez bange Ez bangê tevahî ciwana dikim yenî bira bizanibin rastiya dijminê me çawa ye yenî tu carî tu carî dijminê me ji me re nabe dostê me. Em vî bizanibin yenî em destê xwe bixin em destê hev em pişt bidin YPG em pişt bidin eynî tiştê YPJ jî em tevahî em bikaribin em dijminê xwe nav axekî pîroz de em derbixin. Em vî dizanin me bi hezaran me şehîd dan, me bi hezaran birîndar dan, me bi hezaran gazî dan. Em ê soz bidin we hevalna û we hevalên gazî û we hevalên şehîd em ê tu carî dijminê xwe nav xwe de em ê qebûl nekine û em dibêjin yenî dema me sozek daye axekî pîroz zimanekî pîroz nasnamekî pîroz em ê wisa jî em ê wisa jî em ê bijîne û em ê û em ê em ê rêberê xwe jî nav nav çar dîwara de em ê derbixine û ez ez vî dibêjim.